Li vî cihî berî 36 salan Kerîm digel 32 kesûkarên xwe hate gullebarankirin. Bîrhatinên wan rojan henaseyên wî pirî axîng dikin. Demê li roja 28 sala 1988ê ew hatine dûrpêçkirin paşî gullebarankirin. Devan bayîva heta binî. Berê serê wan geşte binê vê bayîva li xarê ew bayîva nebîn hîngê. Ew li miqabil me li vêrê binî asta me bi erebî gote wagif û iq'udu es-safhe. 24 gulle bi cilik û laşê wî keftibûn. Lê kefte di bin laşê sê kesên dî de. Piştî leşker ji nêzîkî wan çûyn, digel çar kesên dî ku giyand leşî de mabû, xwe rizgar kirin. Hema her lez ewan biryara gullebarankirinê da gotê Urmî û dest piramî gullebarankirinê me kir. Min dît xwe ber sîngê me 18 kesa bo 20 kesa bîn û çekê Kelaşînkov û ewan dest gullebarankirinê xwe kir remîkirina me kir heta zanî ku kes nema hemî hatine kuştinê. Dubare asa ya gullebarankirinê da ku ruh ruh ba heta heta bin telqet rehem herkê ku yê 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 temam nebî gulleka dî lê din temam kirin ve. Li destpêkê vê re hate veş ji binî hat ê ku gulleka dî lê da heta geştiye min em ez bin cen wan cenaza ve bîm her sêka ve bîm pên min ji derve bîm min dizanî pestala cindî ya ser bin min û tiveng ya ya serê min re ya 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 ew ê diye. Gulê ev milê min girt ev mile gel cilga û telqe çû xarê. Goristana 28 şehîdên gundên Kurêmê û Çelkê ne ku pêk ve hatine gullebarankirin. Kerîm êk ji wan bû di jiyanê de maye. Lê giredana wî bi hevalên wî ve wekiriye. Hedara wî bi gorên wan bihêt. Hemî gava ez me xwe dibînim ê ji wan a yanî ê mirî gel wan de ew bîr û ew ew hizir hemî di serê min de û ew çirkene bo min ku ew demê em têne gullebarankirin û têne kuştin û têne şehîdkirin. Lê diyar e qedera Rabbil Alemînî mucize divê din hindek kes bimîne sax. Ev bûyer yê yê hindet mezin û dilêş û ev ê zulm lê hatine kirinê ku diyar bin û berzene bibin û mirov vegirte ve bo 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 xelkekê dî bo alemeka dî bo cîhaneka dî da bizanin. Ta ku sala 1992 rufatên şehîdên gundên Kurêmê û Çelkê li cihê gullebarankirinê bûn. Paşî bi rêwresmekî hatine veguhastin û li goristana taybet hatine veşartin. Di operasyonên Enfalan de li meha Şubatê ta ku meha Eylûlê li sala 1988ê 182,000 kes hatine enfalkirin û bêserûşînkirin. Lê ji bilî wan jî çend komkujî hatine encamdan. Ji wan jî komkujiya gundê Kurêmê ku 33 kes hatine gullebarankirin, pênc ji wan bi mucize rizgar bûn. Eyûb Nisirî Rûdaw, gundê Kurêmê, parêzgeha Dihokê.